Demana Kobanê de ji mal çûye. Ji mal çû şixulê salekê xebera me jê nebû. Payre xeber ji me re hat ku wela qatil miş bûye. Ez jî li Stenbolê nem, em goçmenî Stenbolê bûne li wê derê ez şixulîm. Esir bû, piştî esir min jî telefon ji min re hat ku wela vaya Diyar Akîf şehîd bûye, Akîf Bagok şehîd bûye. Em çûne Diyarbekirê, em çûne Diyarbekirê, ez û xalanê em çûne Diyarbekirê, em çûne cihê eskeriyê. Li wê dirê sobayê çend hebûn got me xêr hûn hatine me got wela hal û mesele ve kurkê me şehîd be ji bo wê hal em hatine. Ê qomtan bi ser me hilbûn got ya hûn tu li qole qole yê te hatiye tu dibê ez hatime kurê xwe bibim ancak ez hestûyê wî bidime te ez nadime te. Gote me, di do gulûp ser me hilbûn, em çûn me xwîna xwe da û du car sê cara jî min kurik meyzan me derxist li meyzan min nas nekir yanî zêde parçelemîş kiribûn. Xwîna xwe me da ez min hatine memleket min vegerane em çûne Nisêbînê Girê Mîra. Gote min got temam got kurê te ye me tesbît kiriye kurê te ye were sibe were cinazê xwe bibe. Ew dem çû roja din em çûn me cinazê xwe anî ji Diyarbekirê heta Mêrdînê eskerî li pey me hatiye. Ji wê dê ew vegera ê Mêrdînê li pey me hatine heta Nisêbînê. Nisêbînê jî hatine ser ziyaretê di vê camiyê ku lazim in vî însanî neşon, neşiştî veşêrin. Û bi Xwedê melakî jê me jî newêra bi were ser ser ziyaretê terqênê jî lê bixwînê. Yanî terqên jî lê nexwendine, newêra bûn. Ji zilmîtiyê ku wê me girin halo nehatin. Salek du saleyî çêbû, me dî dosyak ji me re hat. Dawe li me vekirin. Eskerê we birîndar bûye, yanî dewletê vekiriye, em nizanin yanî dibê yek do birîndar bûne we însana dawe vekiriye ser yanî ve em birîndar kirine. Ji bo wê ve dawe li me vekirine. Salkê du sala, salkê wilo dewam kir wêna jî. Niha 40. 43 milyar pere ceza ji min re hatiye. Bê va pere li mecbûr e tu bidî. Dirûma min jî nîne ez mecbûr im yan ez deyn bikim ez çawa bikim va pere ez bidim yan ez nedim heciz wê ê ser xaniyê min ser me malê min yanî pereke min dişuxulim ji xwe re perê min benqê razênin wa perê min wê bê. Ev niha hatiye 45 milyar pere niha dî dibê dosyake dîtirê jî heye. Dosyake tirê jî ser me vebûye. Êdî ew ya çi ye ez wê em wê nanizanim belkî ew jî êdî ew jî Ew jî pere wê wê jî mestê lê bêkayî dew çiqas em nizanin. Ev zilmîtiya henê ser me rabe yanî zarokên me jî dikujin û dawa pere jî li me dikin yanî ev zilmîtî gerek dewlet li me neke vî tiştê henê. Kurê min bi serê xwe çûye xebera min jê nîne yanî ne min şiyandiye kurê min çûye piştî ku çû çime vê dawê min diveke Êdî em dawa heqê xwe dikin, însan heqlerî yanî vê zilmîtî hanê ser me rabê, yanî ev ne tiştekî baş e, kurê min jî bikujê û rabê bi ser de jî pera ji me bistêne, ez tenê me dişixulim ji xwe re jî feqîr im. Yanî ev zilmîtî gerek dinya ser biştexile yanî çima diva pera distênê.